Miradî ya. Miradî. Merhaba. Merhaba Rabi. Çawa Baş sabi tu çawa rahat. Çi dikî tu hatî masiya ma de me hev didît? Na wele Stenbolê ser dikim temaşe Stenbol. dikim. Îro hatî Stenbolê. Îro hatim wana saetek berê ez hatim. Min got çend sal bû me ev di nêzdî bû. Erê walay. Erê 20 Xweş sal bû. 20 20 sal dibe. 20 sal bûn. Erê 20 sal. Beriya bû. 20 sala bi tesadüfî me hev nas kir. Erê tesadüf bû. Me lewkê dinêrim. Masivana. Tu te got ez ji masiya hez dikim. Masiya jî ez dikim ser min jî heye ser masiye. masiya. Masiyek şî. Erê. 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 Xwarina wan? Wele xwarinê jî ez dikim. Xwarinê herî zêde kîjan masiya hez dikî? Masiye evkê mesela kîjan demsalê da Werzê xwe da. Erê. Ez ê wan ez dikim. Mesela an wan demsal evkê ye. Stavrit heye. Stavrit pê digirim. Tu li Stenbolê herî zêde çi bala te dikişîne? Çi hez dikî? Çi kêfa te pê tê? Çi kêfa min tê mirov cûr bi cûr mirov hene. Erê. Milletê Afrikanî hene, milletê İngilîzî hene, milletê Swêdî hene. Her aliyê cîhanê hene. Her aliyê cîhanê heye. Ji ber vî ez jî xwe hinkî ew hîs dikim. Yani hinkî azad hîs dikim. Meriv dikare wenda bibe. Erê. Nava qerebalga Erê, Stenbolê da. nav ve qerebalga venda dibe gerek mirov armanca gerek mirov hebe ki venda nebe. Îro tesadüf tam tesadüf çêbû. Albümê te îro derket. Albüm erê îro Albüme heftan. Albüme heftan e. Yani ji bo min rojekî taybet e. Ji ber ku albüme min e nû navê evkê Miradî Tribute Songs derket. Tribute çi ye? Ji te re qala wî bikim. Mesela stranê min hunermenden hêja gotin. Mesela Mehmet Atlı gotin, Tara Mehmet'e var, Revşan, Vedat Yıldırım, Olgun Eren, Agit Işık, Sakina, Sasa Serap, wana ew kir Hüseyin. Çend stranên nivîsiyê te re hemû bingeha wê aranje. Müzik hemû a min e. Gotin tenê lewkê Agit Işık. Em dakevin xwarê. Dibe dibe. Tenê stranên Agit Işık hez heye. Helbestvanê Nemir Arjen Arî nivîsiye. Li hezê digerim. Dilekî miş hez nebînim jî dibêjim ver dest pê dike. Ez jî yekî ew dikim. Tenê ez dixwînim. Adin ya duetin yan jî solo ye. Îro êdî li ser hemû platforman heye. Rast e. Tu li Amedê dijî? Amedê dijîm. Çawa ye jiyan li Amedê? Mere li Amedê bijî çawa ye bi te? Bi xwe te hingî ew dibin. Tengijim. Amed, tengijî ne? Çi yê wê bêtir? Mesela mirov ev giş tiştekî rûtîn ev dibe, rûtîn derbas dibe. Mekteb û mal û wekî din zêde tiştek tune ye. Hinkî ew ew bûye zindî bûye ji aliyê tiyatro û aliyê konserê. Hunerî ve pişkî hereket heye. Pişkî hereket heye. Ew yani min ew qas têr nake. Ji te re wer bêjim. Ciyê sanatê hunerê sanki Stenbolê Ciyê wê Ciyê wê Stenbolê sanki wer em. Belê koka me ji Amedê ye. Yani mesela em stran çê dikin. Em xerê xwarê jî. Tena nişka da ew çê nabe yani. Belê, belê. Koka me Lewkê, koka me li Amedê ye. Belê. Em li helbestên xwe, gotinên xwe giş Lewkê digirin yani li Amedê digirin. Welata xwe da em dikin digirin. Baş e, di van rojan de li Amedê meseleyekê Amed Sporê heye. Erê. Bi ya te çi tesîrê li xelkê dike, çi tesîrê li te dike esas? Tu çi Welê tesîrê min ew qas nake, ji te re bi rastî bêjim. Çima? Belê mesela tişkî me pê nema aliyê siyasetê de. Belê. Mirov li ewka xwe li ewkê, li futbolê ew dikere. Polîtikaya xwe, mîsyonê xwe li ewkê digere, futbolê digere. Ez berê. Zaroktiya xwe de jî ew nebûm yanî futbolê hez nedikirim. Ê em hemû wisa bûn yanî Amed heta Amed Sporê ez bêjim nava Kurdan de futbol çiqas tune bû. Erê. Lê niha weke bûye weke weke parêzgehek weke ez bêjim xelkî xwe pê girtiye yanî ev jî ji ber ku li ser nasnama Kurd êdî hêviyeke din nemaye tu xwe pê girî. Erê erê wer îfade dikin li ser futbolê îfade dikin ez ji wana jî fehm dikim belê ew xwe min nine yanî wer bêjim yanî belkî marş gît belkî çêkirim. Ji bo Amed Sporê. Ji bo belkî marş gît çêkirim ji ber ku marşê xweş min nebîstiye. Heta ê ku heta niha hatine çêkirin bi rastî jî yanî tiştek wer yanî ez bêjim yanî ne merê nikare bêje lê weke sergoye. Erê erê werê wisa yanî. Fikrek te heye tu ji bo Amed Sporê çêkiye. Fikrê min heye erê. Heta stran jî ev hazir e amade ye. Ez ê heta mekî şûnda qeyde qeyde. Ez xwe pê kelecanî bûm. Ez belkî ez perê te dizanim, ez te dizanim. Qeyde destpêkê qeyde bikim. Yani ev kam îşe min müzik yani futbol. Belkî ew dibêjin yani futbol tenê ne futbol e. Wer jî dibêjin heqê wana jî hene. Bala min ev qas nakşîne ber bêjin yani. Baş e. Di warê müzikê de yani tabi demeke dirêj e tu nava müzikê de yî. Te dî her serdem tiştek Meriya motive dike. Tu muzîkê çêkî. Di vê serdemê de, di van salan de çi te motive dike li muzîkê? Helbest. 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 Hîn jî helbest digerim. Hîn jî helbest digerim. Hem helbest dinivîsim hem jî digerim yanî mesela anha helbestên xweş rastî ew qas tune ne. Belê mesela anha Yahya Ömerî pirtûkek nû ew kiriye, veşandiye. Mesela epê min dikevim kelecanê pirtûkê Yahya Ömerî yan jî Osman Mehmet yan jî Selami Esen helbestvanên wisa hene ku min ev dikir yani tesîrê min dikir. Ji hêla ez bêjim civakî va, ji hêla ez yani serdemê ve çandî va didî ji ber ku em Kurd in her serdem tiştek li me zêde dibe, kêm dibe, em têk diçin, bi ser dikevin. Ji hêla civakî û siyasî û ez bêjim kulturî ve çi te motîve dike? Yanî çi motîvê min dike? Welî anwa tiştekî min motîve nake. Çi motîvasyona te dişikîne? Tiştê ku herî zêde motîvasyona te dişikîne çi ye? Motivat yanî erkê derewan hez nakim. Siyaset zêde hez nakim. Her çiqas dûrê siyasetê bibim jî siyaset min enkî ew dike, eciz dike. Yanî mirov dikeve qalibekî. Em xwe bidin erdê. Erê dibe. Mirov dikeve qalibekî ku xwe ew nake, sere xwe nikare ew rake. Hal hal wisa yanî siyaset tesîrê tesîrê her Kurdan ev siyaset siyaset yani tenê ne hunermendê herkes bi tesîrê evkê de maye siyasetê de maye ama giş evkê giş tiştekî wallahî û tevliheviyê siyasetê de mirov nikare kîjan evkê holê mesekine. Tu Ji hêla muzîkê ve tu rewşa Kurdan çawa dibînî? Berhemanîn, berhemanîn, binge. Berhemanîn an xwe ewkî ew bûye. Yani zêde bûye. Ewkên me stranbêjên Kurdan zêde bûye. Bilakis ewkê stranbêjên jina gelek serkeftî dibînin. Erê ji ber ku siyasetêkî ev ma sist ma Erkê hunermenden me hinkî serê xwe rakirin. Erê ev jî cûr bi cûr muzîk heye, cûr bi cûr berhem heye. Wana xwe ev dikin hêdî hêdî xwe li holê ev dibin yani. Çi dibêjin? Li holê ev dibin yani. Xuya dibin. Xuya dibin. Ji mesela jîriya destgirt ya Feyzê kir. Erê. Tu çawa dibînî di warê muzîkê de? Yani mesela ne gelkî ewa xema gelek pîşeyan karan heye ku ew ê jîriya destgirt karan karê xelkê dest bigire. Lê em dibînin ku niha di piyasa muzîkê de gelkî tê bikaranîn. Erê mesela wan wa fenomen jî gelek çêbûne. Çi zanim zozan çi falan kes filan kes zêde bû. Mirov hez dike demek tiştekî tam ev digirin yani. Tu tamê jî digirin? Na. Nagirin. Xwe ez nagirim. Tu bi xwe bi kar tînî, tu karê arajê jî dikî. Karê xwe ez arajê xwe bi xwe ez dikim yani. Anha nikarim ev bikim yani ser evkî yapay zekaya bişuxulim. Ji ber ku gelek evkê min heye, xebatê min heye û planê min de programê min jî heye. Ez ê sê mehê şûnda destpêkê albûmekî nû em bikim. Erê aranjeya Xozatê ev me em em ber açin yani. Yapay zeka ev kam têr nake. Belê belê. Erê heta ona têr nake. Belkî dema bê de belkî bigihîjin evkê me aranjeyê me. Tu di wê fikrê de yî ku muzîka te ez muzîka te dizanim ji mêj ve ez dizanim bi min jî kalîteyeke ez bêjim Yani li ser piyasa Kurdî li ser ser xetê ye. Wê qelîteyê bi dilê te hatiye fêm kirin? Yani dilê min da ez zanim em min çi kiriye çi nekiriye. Ez zanim armanca min hîn jî heye. Xelkê fêm kiriye bi dilê te. Xelkê ev qas fêm nekiriye. Sebebê wê yani belkî tu jî got yani ev kê Ev muzîkê min muzîkê piyaseyê nine. Piranî mesela xwendekar çi zanim wekî ev kin ez ê bêjim entelektûela kurda piranî min ev dike godar dike. Yanî ew tiştekî xweş e ya jî ne baş e ez nikarim bibêjim ji we re. Ne ne yani tu tatmîn belkî belkî avantajê wî heye. Belkî avantajê wî heye. Herkes godarkirina herkesî jî tiştekî ecêb e. Kîtleya te tu dixwazî mesela kîjan kîtle te guhdar bike? Yanî dixwazim ekê min hinkî zêde jî bibe bi rastî hinkî zêde derdorên cuda derdorên cudatir be bila hingî rengê min godarvanên rengê rengê godarvanan bila ev be zêde be ya dixwazim belê naxwazim yani mesela herkes godarê min bike yani viya belkî tiştekî evkê ye faşîstî ye Belê tu tu herkes godarî te bike tu li ewkê piyaseyê dibî. Belê. Yani malzemeyê piyasê dibî û desta xwe ev dikî dirêj dikî êdî tu nikarî ev bikişî. Dilê te de çi heye tu ji me re lêxî yan jî tê lêxî? Ez ê lêxim. Nameyê min nizaniyeno vîrê to çimê min Pes nekene seken Senîna halê mi perîşan o Serê ma jî verênî Ma dûrê pê vengê ma ji binêre Nêaysa rêaysa rojê ma Nêaysa Mewridê jî perîşan e. Sebikî, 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 sevajî, sevajî, gula min e tore sevajî. Neken, neken nebeno. Bextê min ê yeno şino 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 zorê min şino zerra min şikiyena hevesê min remeno nîno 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 xewne min nîno no can be to nebeno awcî zerra min tengo Şêrî bêrî şêrî bêrî şêrî Deste mi vengo zerra mi şikiyena Hevesê mi remeno Wanê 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 wan xeme kam yo. Spas. Ez spas dikim sax bin.